Evo tefessi radyoyu dengi geldi. Jinavindan uçan radyoya denge geldim. Baş İro haftesi batı 2024 çarşamba Brüksel'e saat 8 lamedede. Godarin Cemen uçan serisi bey peşkeş bir kendimde mazat ya reber apoya. Rejim o emraliye helveşinin komploya tek bib. Têkuşîna azadiya jinê bi komplore têk naçe. Demdema azadiya fîzîkî ya rêber apûye tê bikuşin. Azadiya gelan ve azadiya fiziki rêber apûre misûkere. Çalıkların meşe azadiye Ekin Van u Hakan Büksür Bibiran'in meşe azadiye yamezin baske Qersi legım gımay muşebun Çalıkların legım gımay gerleye jastari Kevser El-Türk Binastav Ekin Van 2000 Bazda şehit bu Hakan Büksür hafte jotma 2004 hande Çalıkın jibu Kobane'de bükülle barana jivasayt zırhı şehit bu Bibiranin Çalıkın Hakan Büksür le şehit bu dakik rezgirtin uli sernavevan parlamenteriden partiye Ömer Öcalan'ın hakibi em açtı duhazın şeritçil salinde dome bağıştı bıdavibe Çalıkın meşamezin azadiye paşe çun cihe cenaze ekinvan lehat bu teşirkerin lever rezgirtin parlamenteran karanfildanin cihe ekinvan lehatiye şehit kirin. Şikandına tecide ve hemu gelan re açtığı bine parlamenteriden parti Sümeyya Bozdu meşe azadi de cihgirdi u dibece şikandına tecide de vataya bıdavi buna politik enşer u ve hemu gelan re açtığı ve kevi azadi bine Sümeyya Boz derbare meşe de u hagut mecvan u karsi ve kedu baskan dest be şeker ev meş hemu Bakure Kurdistan'e u tevaya Türkiye la kadardı ki em armaştikin kokabikinin hemu gelenli Kurdistan Türkiye le her ciye ku em diçine em başten peşvazi kirin len havçe ugundan ji em sinerjiye ke pür baş dikirin ev ji dibesedem ku em him be coş bebin meşame ve de pazde sıbat ede bıdavi be despeke sizde sıbat ele amede ve her dubaz bekin her pişreji pazde sıbat emele amede çalaki bıdavi bikin em bank le hemu gelin kesin demokrat adalet o azadi duhazın dikin ku denk bidin ve meşe pazde sıbat emluvur denge açtığı bilet bikin. Parlamenter Sümeyya Boz heri daviku tecid ve her yer rebazeke izole kirine o bandorele hemu tekilin ekolojik abori u siyaset edike. Şikandına tecide jibu hemu gelenli Türkiye tevataya açtığı azadi ve keviye. Şikandına tecide tevataya bıdavi buna politik enşer. Şikandına tecide ve hemu gelenre açtığı ve kevi azadiye bine. Levma şikandına tecide geleki giringe. Parasına azadiye rebeli geli kur parasına rumetam rovahiye. Azadi bo serogapo, aşçı azadi bo milleti Kurdu roşlatina orazdeni. Nişanı azadiye geli Kürt Reber Öcalan iradamaya. Azadi jibo Öcalan, azadi jibo geli Kürt.
مشادرێژ li Fransayê 16 roja devam dike. Li Fransayê meşadrêja 25 rojan bi biryar didome. Di roja 16 de çaleker li herêma Villers Lebel meşiyan. Beriya meş destpê bike li ser navê çalekeran axaftin hat kirin û hat gotin. Hêzên komploger di şahsê rêbera de li hemberî civakên Kurdistanê polîtikayên qirkirinê dimeşînin. Bi teybe ji salên dawî tecrît hatiye dijwartir kirin. Bi wî awayî dixwazin vîna gelê Kurd û Kurdistaniyan bişkînin. Lê Kurdistanê û siyaseta qirkirinê dibînin û li hemberî wê li her derî seferber bûne. Dixwazin 25 saliya komployê bikin sala azadiya rêbera. Piştî axaftinan çalekeran dest bin bişê kirin, her wa çalekeran ji bo rêbera û girtiyên din qers çandin. Ji bo meşa hevdê Sibatê ku wê li bajarê Kölnê werê li darxistin jî bank hatin kirin. Endamê Meclisa Partiya ya Dem Partiye Kemal Bülbül diyarkir ku heta azadiya fîzîkiya rêbera ve meş devam bike. Kemal Bülbül yek ji beşdarê meşa mezin azadiyê derbarê meşê de ji anefera axivî got meşa meya azadiyê ve hedamê sogerkirina azadiya rêbera devam bike. Tecît encama înkarkirina Kurdan e li vir jî mijara esasî îmraliyê gelên me yên dilxwazên aştî û çareseriyê têne tecît kirin. Dixwazin li pêşiya daxwazên me bibin asteng tecît süceke li dijî mirovaniyê tecît netene birîna têkiliya miroveke bi malbat û gelê xwe ye. Tecît êrişa li dijî mirovanê rêbazeke dardêkirin û tûnekirinê ye. Ev siyaset nayê qebûlkirin. Bülbül balkişan ser perspektîv û paradigmaya rêbera Öcalan û got ji mafên gelê Kurd û komên baweriyan heta bi mafên civakî û siyasî ev kesek û azadî, adalet û aştiyê pêk tîne. Pirêz Öcalan di pêvajoya aştiyê de projeya xwe ya demokrasiyê nîşan da ku ne tereli Tirkiye li tevaya ruşrata navîn digarî pirsgirêkan çareser bike. Lewma tecît de ferz kirin em tecîtê weke êrişek li ser mafên cemeveriyê mafên me yên demokratîk siyasî dinirxînin. Meşa azadiyê van hemûyan bi bîr dixîne. Em helwest û enerjiya azadiyê bi hev re digihînin pazdeyî Sibatê. Meş wê teqes bi azadiyê bi dawî bibe. Qurbaniyên ertejî li Berlînê hatin bîranîn li paytexta Almanya Berlînê kesek ku di erteja Mereşê de jiyana xwe ji destan hatin bîranîn. Merasîma bîranî pêşektiya Feda Mardev û jinên Alewiyên Demokratîk li Brandenburg tor hate pêkanîn. Piştî gulbangê Pîr Ali Koçak axivî got ne ertej lê kerasetên çavbirçî müteahhit û şaredar bûn sedeman mirina mirovan ya duyêmî ji desthilatdariya randxwar ku di destpêkê de bi hawara tofanzêdeyan neçû û sedeman mirinên zêde. Pîr Koçak diyarkir ku desthilatdariya AKP hem bi hawara tofanzêdeyan neçû hem jî alîkariya çû jî asteng kir. Nastame û baweriyên gelên li herêmê tîmî rastî komkujiyên aqilê dewletê hatine. Ev polîtikayên komkujiyê hîna jî dewam dike. Pîr Cemal ji axivî û diyarkir ku pirsgirêkên li herêmên ertêjê hîna jî dewam dike û got berpirsyarê vê rewşa derê însanî desthilatdariya AKP û MHP ye. Qesedê nasnameya şehîdên Dêra Zorê eşkerekir navên de ragihandina Qesedê bi daxuyanekê ragihand û got milîsên Îranê yên ku li Dêra Zorê dibin kontrola hêzên desthilatdariya Şamê de hereket dikin du û pê bi balafireke bê mirov biçek êrişa hevriyên me yên li cihê petrolê El Ömer kirine. Di êrişê de 5 hevriyên me şehîd bûn du şehîd birayên hevin. Qesedê got hevriyên me ji herêma Meyadînê ne û dedemin cuda de ji ber zilva çeteyên Daişê û rejima Sûriye û ji warê xwe koçber bûne û li herêmên rêveberiya xwe sêr bicih bûne. Ji bo parasta yekîtiya Sûriyeyê ji gefên derve û hundir tevlî hêzên me bûn û cihê xwe di operasyona û pêngavên li dijî Daişê de girtin û bi êrişeke namerdanê şehîd bûne. Qesedê ji malbatên şehîdan û gelê Kurd û gelên herêmê re sersayî xwest û naslameya şehîdan bu eşkere kir. Bilal Muhammed El Sud bi nasnav Emer navê dayîk Nahîde navê bav Muhammed li Meyadînê ji dayîk bûye di Sibata 2024 de li Dêra Zorê şehîd bû. Abdurrezzaq Ayiş El Seud bi nasnav Demhat navê dayîk Hetiye navê bav Ayî li Meyadînê ji dayîk bûye di Sibata 2024 de Dêra Zorê şehîd bû.
Emmar Davud Abdulwahab binaslav gelhat navi dayık intizar navi bav Davud Limeyadine jidayık bu yed sıbata 2024 deli derazure şehit bu Ömer Davud Abdulwahab binaslav Zahroz Kelase navi dayık intizar navi bav Davud Limeyadine jidayık bu yed sıbata 2024 deli derazure şehit bu Muhammed Ahmed El-Şerabi binaslav Ömer navi dayık Tuhfe nave bav Ahmed Limeyadine jidayık bu yed sıbata 2024 deli derazure şehit bu Rojdavan Sara Evran dibêje YPJ artêşeke jinê û di têkoşîna azadî û wekeviyê de bi rola pêşengê ratbe. Sara Evran wiha berdewam dike. YPJ ne tene bi çekê di heman demê de alî îdeolojîk, demokratîk, ekolojîk de jî azadiya li dora jinê esas dikire û ji bo guhertina civakî şer dike. YPJ de operasyona mirovî evlehiyê ya Kampa Holê de li dijî çeteyên qirêjî Daişê pêşengî kirine. Ji bo Daişê her jin guher gunehkare û ji bo xizmeta mêrvekê hatiye afirandin. Ji bo Daişê jin ne mirove tene dikare zarokan bine dinyayê. Li Kampa Holê beşeke teybet ya bi navê muhaciran heye ku malbatên Daişî lê dimînin. Li vê beşê jinên biyanî hene li vê beşê zarokên 12 sêzde salî têne zewcandin. Ji bo ku zarokan çê bikin têne zewcandin. Ev zarok ji birêbaz û fereseta Daişê têne perwerdekirin û wek makîneya suç mezin dikin. Di operasyona mirovî evlehiyê de li Kampa Holê gelek amûrên leşkerî hatine desteserkirin nêzî çil çeteyên Daişê hatine girtin. Ya herî girîng jî jineke êzîdî bi pêşengiya YPJ hatiye rizgar kirin. Rojnavan Sara Evran herî dawî dibêje têkoşîna YPJ ji bo azadiya jinê ye di azadiya jinê de azadiya civakan e. Li dijî tarîtiya mêrê ku jer ronahiyê li dijî koletiyê jî azadiye. Li dijî mirinê jiyanê li dijî xerabiyê başiyê nîşan dide YPJ. Balafreke be mirova devleta Türk çevlike mirişkan li Sîrînê kir hedef hadragihandu ku li kantona Firatê Balafreke be mirova devleta Türk dagirker çevlika mirişkan a li gundê Nasroyê navçeya Sîrînê bombebaran kir. Li gorî agahiyan geleke zirarên matî çêbûne. Polisên Türk bi ser navenda çandeya İdilê û Bîroya Hukukê ya gel de girtin. Polisan bi ser navenda çandeya İdilê ya li Ok Meydanê ya İstanbulê de girtin. Endamên grup yorumê li ser hesabên xwe yê medya dijital ser de girtin ragihandin. Polisên Türk lêgerên kirin û endamên grup yorumê Dilan Poyraz, Barış Yüksel, Fırat Kaya, Bergün Varan û Merve Kurt birçav kirin. Bîroya Hukukê ya gel ji ragihand ku polisan bi ser avaya wan de jî girtiye daxuyaniya ji aliyê bîroyê ve hatiye kirin û haye. Naha polisan bi ser bîroyê me de girtine. Hûn çi bikin jî em ê ji bo gelê xwe yê di şeşê Sibatê de hatiye qetil kirin de ji daxwaza adalêtê bernedin. Em hemû hem pîşeyên xwe ve dixwînin piştevaniyê. Bimre faşîzm bijî têkoşîna me. Ji sivîlên de êrişa adê İstanbulê de birîndar bûn yek ji jiyana xwe ji destan. Li dijî noxteya polîsan a li ber deriyê C'yê adliyê İstanbulê ya li Çalayane êrişeke çekdarî pêkat. Di bûyerê de yek ji welatiyên birîndar bû jiyana xwe ji destan. Li gorî daxuyanê Wezîrê Karên Hundir Alî Yerlikaya endamên DHKPC, EY û PB jiyana xwe ji destan û sê polîs û şeş kes jî birîndar bûne. Hat ez şankirin ku yek ji welatiyên birîndar bû jiyana xwe ji destaye. Li Alêdî Nijda Bilet a radyoyê û televizyonê Rûtûkê derbarê êrişê de biryara qedexekirinê weşandibû. Serokê Rûtûkê Ebûbekir Şahîn biryara qedexeyê ya jî hêla dadgeriya yekemîna dadgeha Cezeya Sûreya İstanbulê ve hatiye dayîn ser hesaba xwe ya medya dijital kar veke.
İsrail tağeke bajarı Hamsê bombebaran kirdi encam de gelek kuştu birindar çêbûn. Ajanseke girêda hükümeta Şamê ragihand ku İsrail bajarı Hams û gundên Nezî ve bombebaran kiriye de encam de kuştu birindar çêbûne. Di nav wan de sî jî hene her wa zararên madî li cihê bombebar kirî hatiye kirin. Hükümeta Şamê îddia kir ku gelek mûşek Xistiye xware. Çavkaneke leşkerî bi bir xist ku êriş duh bi şev saat 12 de pêk hatiye û İsraîlê ji Bakurê Trablosê mûşek avêtine gelek dever li bajarê Himsê. Hema çavkanê gote encamê de gelek sivîl jî şehîd û birîndar bûne. Xisarên maddî li mal û milkên giştî û teybet hatine kirin. Davên de çavdêriya mafê mirovan a Sûriye Sohrê jî ragihand ku ambulans û tîmên agirkujiyê bi hawara cihên hatine hedefgirtin ên li nêzî stada beledî û nêzî avhaya xebatên xizmetguzariyê ya li başûrê bajêr herema Ewraz û nêzî parzûngeha Himsê herema Elqisêr çûne. Du kesên ku nasnameyê wan ne diyar e ji cihê bûyerê veguhestine. Sohrê diyar kir ku dibe fermandarek dibe fermandarek komên milîsên Îranê hat vekuştin. Her wa Sohrê bi bir xist ku dengê zêdetirî neh teqînan li Himsê hatiye bihîstin. Sedema wê jî mûşekên İsraîlê ne ku li nêzî parzûngeha Himsê Qiser mezrayên Ewraz ketine. Li gorî agahiyên ku Sohrê parvekirine li wan deveran noqteyên leşkerî yên hikûmeta Şamê Hizbullahê Lübnanê hene. Her wa dazanîn ku mûşekek lavayeke taxa El Hemra ya bajara Himsê teqiyaye.